إذا ما عندكم مكان في عنا مكان نحن فيه وما Ez ji Kobanê tê me dorime gundê xwe. Gundê me Hemdûne wellahî em zû da ve derketin zorê me nexweş bû me bir emeliyot kirin û ez ser û dowir domom û ez notime hîn û nem hotin. Wella weda û î molê xwe tinê mesowî ye mersa yanî mişkelê mol zorî ne onî çetin e wedeyê zorê î mol aîle ne hê cî tinê. Di rê qişlê re hatim em vê re dibê rê qişlê. Em derketin dinê mij bû dûmo min min kesek nedî. Em hêdî hatin eyn me got ê zehmetî ser rê çêbê me rê nizanî bes elhamdullah silametî em hatin. Na elhamdullah şabo bin û Xwedê ji we razî bê û şabo bin. Uslûb xweş bû, gî jî xweş bû. Walla min va nedî ez hema ney li bajêr xwe de bûm, el gunda bûm, me wergul şaran bû, me dî îş çetin dibe, me got em herin tim hîro sibe û tim baran bû û em derketin û hatin. Walla Kobanê korkê min Kobanê bû. Araqê zorî tirsiyan em derketin. No jî vediger me bajarê xwe. Tiştek nemo ku gî selamet e ku ku nêzîkê kesî jî nabine. Xwe vediger me bajarê xwe. Ez ji Kobanê derketim digim me no hozê heye derbas dibim me her me bajarê xwe. Kesek ne nêzîkê me bû ne kesek me re şorek. Ên me re got derhalê got merin got dibê ku nêzika we dibin. Me me got xeber ji me re hat got nêzika Kurdan nabin. Kurd yanî gişkî mirtah in niha li Reqê ne li mirtah in mebsût in. Ji vê derê ew eskerê vê derê derhalê got yarê li duaxin me got na. Me got me xeber ji me re hat tiştek tune û kesî naxînin misilman li bînê me ne ji kê çila mexîne. Wellahî Cemal vê derê Wellahî şîranî û silav û erê wela. Wellahî ez dixwazim selametî derbas bê vê meselê û Sûriye lazim e Sûrî lazim e yek bê û reîs yek bê û û milet jî gişkî bi hev re bê. الحمد لله على سلامة.